Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be temaşevanê me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvî mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Niqare kiriye yê girêdayî bajarê Qamişlo, em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî haziriyê xwe dikin ji bo cejna Remezanê, em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Merheba. Ahle û sehle. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be. Ahle û sehle. Cejna miletê Kurd gişî pîroz be. Navê te bi xêr? Aliya. Aliya emrê te çi qes heye? 65 sal. Emir dirêj bûya. Sax be. Hûn çi haziriyê we ji bo eydê heye? Va sibe disibe eydê. We çi hazirî kirine ji bo eydê? Xwedê law haziriyê me eydê em nema wek berê gelkî haziriya eydê dikin. Bes cibarî me ro hinkî şekir ji bo zaroka, zarok digerin, em êvara dirin mezelê şehîda, em sibehê dirin mezelê şehîda, miriyê me li gund hene em tên vê de dirin ser mezel. Haziriyê me ev in. Eydê berê çilo bûn ê ana we berê çilo hûn bi eydê vi radibûn haziriyê we? Xwedê eyd berê gelkî xweş bû. Hîn du meh sê meh diman ji eydê re em diketin haziriyê eydê din. Em berê wek bê biçûk bûn ca me destê me hine dikirin. Digo rojkê ev îro roja çekayê sibe kulî çen in. Destê me hine dikirin. Heya bi çekê xwe me datanîn ber serê xwe me haziriyê eydê dikirin. Eydê berê pir xweş bûn rast. Ana jî xweş in îca ana hinkî wek dibê em kurd Wed'ê me hinkî ne wek berê ye. Lê înşaellah demê eydê bên înşaellah em ê bi ser kevin, em ê bigihên heqê xwe. Û eyd jî ê min li cem me, bi mahna lawkê min şehîd e, bi Xwedê ez wilo gelkî haziriya eydê nakim. Lê înşaellah şervanê me bi ser kevin, em ê eydê bi kêf û xweşî pêk bînin înşaellah. Înşaellah yadê înşaellah Kurd li vê de bi ser kevin. Ana em dibînin gelek tiştê xweş hene. De înşaellah wê serkeftin a Kurda be, gotin gelekî xweş in û înşaellah em ê bi ser kevin. Di vê azarê de mizgîniyê xêrê gelek hene înşaellah. Ê de baş yadê bes ji bo zaroka hûn haziriyê dikin, zarok dirin sûkê. Zarok dirin Ji ber eyd bêhtir zarok pê kêfxweş dibin. Ma ji xwe eyd eyda zaroka yî, dirin çeka ji xwe re dikirin, em şekir jî dikirin, ê mezina jî û ê biçûka jî. Em sibeha deriyê xwe vedikin, zarok digerin. Xwedê mezin gelekî nema digerin. Bes eyd eyda zaroka yî. Yadê eydê berê çilo bûn? Berê we çi hazirî ji bo eydê dikir? Ez dixwazim eydê berê li gunda we çi haziriyê xwe dikirin? Xwedê law eydê berê xweş bûn, em piçûçik bûn. Ca min destê me hine dikir. Heya bi çekê xwe me datanîn ber serê xwe. Em sibehê me destê xwe dişûşt, me piçik zeyt jî tê dida me digot ji bo bilemîn. Erê bi Xwedê. Û car dî xel diçûn mezel. Em sibehê li gund gişî digeriyan. Kîskê me bi me re bûn û em li gund gişî digeriyan. Eydê berê xweş bû. Çem li gundê me hebû. Me firaxê xwe dibirin ser çem. Me çekê xwe dibirin devê çem me dişûştin. Dayika berê hinka çek desta didirût. Hin ê hinka mekîne hebûn. Yanî bi xwe bi xwe bi karê xwe radibûn. Ne wek ana diçûn bi heq çêdikirin. Berê xweş bûn eydê berê. Kulîçe çêdikirin, rokê çek bûn, rokê serî bûn. Yanî em diketin haziriya eydê berî wê bi dimeha. Kêfa me dihat em piçûçik bûn. Eyd xweş bû. Berê kehrebe li vir tune bû. Na kehrebe tune bû. We kulîçê xwe çilo çêdikirin? Bi tenûra. Tenûr da didan. Cam hundirê wê giş sêl dikir, digot ji bo zû neşewitin. Û çêdikirin kulîçê xwe. Kulîçê berê xweş bûn jî ana xweştir bû. Yanî ruxmê kehrebe tune bû, wek ana firne tune bûn jî we bi tenûra çêdikirin. E, e bi tenûra çêdikirin e. Paporê ê gazê bûn û tifik jî me tifik jî dîtin cam wa tifik jî vê dixistin. Çekê xwe serê xwe ser tifika diştin. Sobê ardû hebûn berê. Dîs wek berê zarok digeriyan kêf dikirin, lîskê wa çawa bû wilo li gunda? Wele la em li gund gir li gundê me bû em diçûn ser gir. Me hêlan li hewşa çê dikirin, em diketin hêlana, me stran digotin di wa hêlana de. Yanî sê roja em zarok nedisekinîn. Em digeriyan ser gir û li hêlana me kêfa xwe dikir. Ew stranê we dihêlanê digotin nayên bîra te ya dê. Xwedê ez ji ku zanim ew stran me ji bîra kirine ma va me 50 60 sal kirî em hew zanin bê me çi digot. Hema axa ew bû me digot hêlana dû hew. Axa ew çima ew demê axa bûn yanî. Ê nizanim hema wilo digot. Wî çaxî tê bîra min em wilo elimî bûn mezina wilo digot îca me jî digot. Ê de baş ya dê her sal vî çaxî bi kêf û xweşî cejna we pîroz be. Înşaellah eyda we jî pîroz be û înşaellah bendava Tişrînê bi ser keve, eydê me vegerin wek berê, serokê me ji wê zindanê derkeve. Înşaellah. Saeta te xweş ya. Saeta xweş te. Merheba. Hela ser çava, hela wesela, hûn bi xêrî hatinin. Sax be, xêra Xwedê li te be. Sax be. Çawa ne baş? Sax be, hûn çawa ne, çi halê we ye? Elhamdulillah hûn baş bin. Bera canê te sax be. Navê te bi xêr? Roken. Roken, ehla wesehlan Roken. Ser çava. Roken eyd nêzîk bûye, piştî vê rojiyê karê we ji bo eydê, çi haziriyê we ji bo eydê hûn dikin? Wala eyda îsal gelekî xweş e. Te dî Newroz bû berî wê û ana Em karê xwe yê eydê dikin, di malê paqij dikin, me xanî kils kirin, me kulîçe çêkir, çekê me çek ji zarokar kirîn, ji xwe kirînin. Haziriyê eydê, şekirê eydê me aniye. Eydê berê çilo bûn dikare qala eydê bîma inu tu li gund mayê. Eydê berê haziriyê gunda ji bo eydê we çi hazirî dikirin? Eydê berê gelekî xweş bûn. Gelkî wilo wek dibê gund ava bû, mal lê dagirtî bûn. Dîse haziriyê eydê me dor xwe paqij dikir, me hundir derdixistin, me ji nivri kils dikir hundir, me karê eydê tev me dikir. Û eydê berê ji xwe xweş bûn, ji sibehê di şiveqê de diçûn ser mezel, ca me, bavê me wa ê me, me derdora xwe da hev û zarok digeriyan, ji li mêja sibehê di zarok digeriyan. Û piştî wê zilam digeriyan yanî eydê berê xweş bûn. Em ji xwe re derdiketin hêlan me çêdikirin keçika em diketin hêlanê di keçikê qîzê gund zaroka em tev ji xwe re digeriyan çûn cem hev dihatin. Berê eydê wek hine berê min dî yanî hine hebû. Erê wey ji xwe hine rewşa jina bû di eydê de. Êvara eydê, berî eydê bi rokê di roja wek divê jina tev destê xwe, nigê xwe, porê xwe hine dikirin. Ev wek divê ji rewşê eydê ni jin bêva nabin. Hine û kil ev yanî jina xwe bi va tişta dixemiland. Bi hinê, bi kil wek divê cil û bergê nih li xwe dikirin. Ez dibînim ana tu hatî gund yanî tu dibê mala te li beled e tu tê gund jî hûn tên gund haziriya dikin hûn çi dikin li gund li vir jî? Erê me karê xwe li beled tev kir li mala xwe me wek dibê haziriyê xwe eydê kir û em hatin mala me li gund jî mala bavê min e te dî erê cam çûyî rehmetê bes em tim Her tim em tên gund, an em hatinin gund me mal paqij kir, me da ser hev, ew jî xanî me kils kiriye, me kulîçe çêkirin, me wek dibê derdora malê em eydê li vir jî dikin û em tên ji xwe ji bo em bên ser mezel. Yanî em wek ji ana dihatine gund ji bo em karê gund jî bikin. Mala me vekirî yanî mal me negirtî, em hatinin paqijiyê malê û malê bi ser hev din, haziriyê eydê em dikin li vê dê. Yanî sibeha hûn tên ser mezel, hûn tên li vir li malê li gund eyda xwe sibehê dikin. Erê em me ana em hatinin me wek dibê me mal da ser hev haziriyê eydê îca ji bo sibeha eydê em tên em tên ser mezel û em tên derî vedikin dîsi û mêvanê me gundî dirin û tên zarok digerin dîsi deriyê me vekiriyê em derî nagirin ti carî. Yanî hûn dîsi wek berê hûn tên hûn li bende mêvanan e. Erê erê ca me çû rehmetê rehma Xwedê lê be bes me derî negirtî em tim tên wek berê em deriyê xwe vedikin ji bo ti carî yanî kes nebê wela deriyê vê malê hatiyî girtin. Ê de baş e saeta we xweş. Ser çava ye hela û sala hela xwe em ser serê me. Merheba. Hele ehlen û sehlen ser çava. Çawa ni baş in? Baş in sax. Navê te bi xêr? Navê min Necla Mehmûd. Necla, ser çava Necla. Em dibînin hûn haziriyê eydê dikin. Tu kulîça çê diki. Em kulîçê xwe çê dikim, haziriya xwe ya eydê dikin. Hûn ji bo eydê berî eydê hûn çi haziriyê xwe dikin? Çi haziriyê xwe dikin? Haziriya rojiya xwe ewil dikin, karê xwe rojiyê dikin, em dor karê xwe yê eydê dikin. Bînê xwe derdixin berokê, hundirê xwe dadişînin, em kilis dikin. Ev in û cin dor karê kulîçê xwe dikin, kulîçê xwe çê dikin, zaroka dibin çeka ji war dikirin. Te got eydê berê xweştir bûn, çi ferqa berê û ana ji hev hebû? Ê berê xweştir bû, erê dê berê ku dibû eyd, kêfa zaroka mezina dihatê. Ana dilê kesî nexweş e bi eyda, eyd jî nexweş in. Camek dibû eyd, kêfa me dihat, awa dihat, me kulîçe çêdikirin, came bi tenûrê çêdikir. Ê ew ê tenûrê xweştir bûn ji vana. Zarok, ma zarok wek berê zarok yanî tişkî fêm nakin kêfa eydê dikin. Û zarokê ana jî nema kêfa wa ji eydê re tê. Berê kêfa me biçûk û mezina hema dihat. Giş digiyan hev de me eyd xweş bûn ê berê. We çi dikir ji bo eydê xeyrî kulîça? Rojê wilo miheded hebûn. Îrê me rokê me digot kulîçe me kulîçe çêdikirin roja di me çek û serî dişûştin ev. Êvara eydê me çi Êvara kir? eydê came hiner me dikir, destê me dikir, serê me dikir. Xweş bû. Çekê we? Çekê me û kêfa me da. Me çekê xwe li ber serê xwe da tanî. Me digot kengî bibe sibe em rabin li xwe kin. Îca ji sibehê di we çi dikir eydê? Sibehê zû em radibûn ji came haziriya me dikir. Çekê me hazir dikirin, me dikirin, em derdiketin ji xwe li eydê digeriyan, gundgir, zarok, hevalê hev bûn digeriyan. Sibehê di hûn radibin roja eydê? Roja eydê sibehê di radibûn diçûn ser mezel, vedigeriyan li mêja xwe yê eydê dikirin, dest bi xwarina xwe dikirin. Xwarina xwe me çêdikir, goşt û girar bû, tirşika fasûliya bû, ev bû. Xweş bûn demê berê xweştir bûn ji ana. Xweştir bûn. Îca em digeriyan, em ji xwe re derdiketin ser gir, me bi hevlê dilîst, me bi hêlanê dilîst, ev giş hebûn xweş bûn. Ew hêlan we çilo girê da we? Hêlan me davê seqfê xaniya. Dija yek ji viyalê yek ji viyalê diketê di şerî dibûn. Keçikê mezin wek me diketinê dê hevdû dihejandin. Çi digotin wexta hûn Wala diketin? stranê wan nayên bîra. Çi digot we digot hatin eyda çi hatin? Wala niha ez qisam stranê berê ca nayên bîra min. Ne we digot hatin eyda va heciya. Wa tu jin bê Gunhê dê û bavê we şiya. Ewa tu zanî? Na wala ji bîra em çûye ez nizanim xwe em vana. Ê de baş yadê. Vate kulîçê xwe jî çêkirin hûn kêf û xweşî bixwin. Sax bi Rebî Xwedê îmanê got. Saxtir. Cejna te pîroz bê. Em kêfxweş bûn em hatin îro bûn mêvanê te. Ahli û sahlen ser çava hatin. Ê de baş saet xweş. Na te xweştir. Merheba. Ere serçava gelek bi xêrê. Tu çawa yî? Walla tu sax bî elhemdulillah. Hûn çawa nî? Hûn çilo nê? Çi xwarê we yê? Walla elhemdulillah hûn baş bin? Walla baş in tu sax bî elhemdulillah. Xwedê ji te razî be. Çi xwarê we ne? Walla elhemdulillah ez dibînim tu tolkê dihev, tu Erê walla haziriya. îro me got kam bê firavîra xwe şîva xwe me îro me ji xwe re tolkê çêkin. Û hat diketin navê bihariyê. Biharî îşal maşallah tune yê. Înca ma li vir çême û me ji xwe ring tolik rakin ji bo şîvê. Ê de baş Erê saetê sax xwe bi Rebî Rebî. Xwedê ji te razî. Rojî xelas dibe. Ka ji bo Elhemdulillah. eydê hûn çi haziriyê xwe dikin îca ji bo eydê? Xwedê haziriya eydê jî karê xwe me karê şixulê malê kir. Cilê zaroka me çû kirîn. Gulîçe me çêkirin. Îro sibe jî şûştin. Îro rêjkirin û sibê jî şûştin e. Erê bi Xwedê ev karê eydê ev. Rokê kulîçe ne, yekê serî ye, yekê çek in. Îca sibeha eydê hûn çi dikin ji sibehê? Sibeha eydê jî rabin cem dirin ser mezel û vedigerin taştê û karê malê dîsê ev e. Gund eydê wana xweş in li gund. Xwedê gund eydê wan xweş in yanî wek berê baya wilo giş hemû gund heban wilo civat hebaya xweştir bû. Lê ana kes tê nemayî ne wek berê ye. Yanî berê xweştir bû civat hebû alem tişe bû di gundê xweştir bû. Yana kes tê nemayê sê çar malên feqîr li hevdû dizîvirin û hew. Eydê berê çilo bûn, we çilo haziriyê xwe ji bo eydê dikirin? Eyda berê gelkî xweş bû. Zaroka berê çek ji xwe re dikirîn, datanî ber serê xwe. Digot sibê êvara eydê yê, sibê eydê mê rab êvara eydê çekê xwe dikirin bin serê xwe de, digot sibê eydê ji bo em ji xwe re bigerin hazir bin. Ê ana ji kûlo yê. Feqîra dirin dikirin dixinin rê bîr wa dihew. Yanî berê xweştir bû ji ana bêtir. Piştî wê hûn çi dikin zarok û Em ehlê dirin ser gund? mezel, serê sibehê zû em dirin ser mezel. Em ser mezel hevkî dimînin û em vedigerin zarokê me jî ji xwe re digerin nav gund. Tên vê de eydê me li vir digerin, jin digerin tên vê de kê cem me em dirin cem wana. Nûre ci em dirin Qamişlê em digerin nav malê me, ehlê me, dostê me em digerin nav wana û em tên malê karê firavîna eydê em dikin. Serê sibehê piştî ser mezel vedigerin, em tên ce karê firavîna dikin. Firavîna eydê çi ye wek Kurd yanî hûn tim firavînê hûn çi çê dikin? Ê firavînê me ya tim savar e, ya tim birinc e û goşt e teb'an girar e, goşt e, zelate ye ya tirşik e ev. Yanî savarê çê dikin û goşt û zelate ye ya birinc û goşt û zelate ye ev in. Ev tiştê wilo ne. Û hew wekî di ji bo eydê hazirî meselen êvara eydê hûn çi haziriyê xwe dikin, zarok. Haziriya xwe em meselen serê zarokê xwe dişon. Em ê haziriya serê wa bikin, em rêjkirina dora xwe hindir mindirê hewşa pez. Em dora xwe gişê rêj dikin û haziriya wa dikin. Çekê me hebin çeka dişon, seriya dişon, ev tişt tiştê wilo ne. Kulîça me çêkin, berî êvara eydê em kulîça çêdikin. Ev tiştê ev, tiştê eydê ev in. Eydê berê xweş bûn ê ana. Na, berê xweştir bûn. Berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Berê tevger bêhtir hebû, jin bêhtir, yanî civat bêhtir hebû. Li gund jî bêhtir hebû, civatê bêhtir hebûn, jin pir bûn, yanî zilam pir bûn, zarok pirtir bûn. Ê ana kes li vir nemaye, giş çûne bele derketine ji derve heme. Yanî dibû ku neke berê xweştir bû. Ê de baş e, cejna we pîroz be. Te jî pîroz be û hesta li vê çaxê hûn eyda xwe bikin û ê we û ê kurda gişa ez eyda we gişa dikim. Sax be, em jî cejna te pîroz dikin. Sax be Rabbî. Saeta te xweş. Saeta te xweştir. Belê temaşevanê me, em jî cejna we pîroz dikin. Niha jî em giyan dawiya xeleka xwe. Em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir. Heta xelekeke nû hûn bimînin di kêf û xweşî dê. Niha jî bi xatirê we.